Limuşe piyanist 11 salî Bager çalışçı ku ji çavên xwe astengdar e ji bo ku bal bikêşe ser guhartina keş û hewayê piyanoya xwe li kerekê swar kir û bire serê qeleha Ogaganê. Qeleha Ogaganê ku bi tirkî wek mercimek kale hatiye binavkirin li deşta Mûşeyê û qederek bilind e. Bager bi alîkariya gundiyan di encama rêwîtiya zehmetiya 3 saetan da piyanoya xwe bir serê qelehê. Bager li wê derê muzîka xwe ya binavê xewna me bibe şîn ku wî bi xwe bo balkişandina guhartina keş û hewayê amade kiriye lê xist. Dünyamız Cihana me bi merin û tunebûnê re rûbirû ye. Di heman demê da heywan jî ji tunebûnê re rûbirû dimînin. Hin di reng nemayî divê em gerimbûna kêş û hewayî bidin sekinandin. Ew ji dayîkbûnê kor e, lê jî guhên xwe pir pêşketî û xwediyên guhên absolît e. Guhên absolît an ku ew çi bibihîzin dikarin bikin nota û awazên muzîkê. Ew li gel vê taybetiya xwe da ku hişyarî bide rûnişvanên Mûşê û tevahiya cîhanê derket serê qelehê û dest pê lêxistina muzîka xwe kir. Bager hez kir ku bala insana bikişne ser vî noqtê ji bo wê em hatin vê hoyîgahanê parî zor bû û serjor bû me piyanoyê wî derxist û bi kerêva derxist û em ku derketin ser vî tepî jî gerçek pir cikî xweş bû bilind bû û Bager jî pir hez kir vê derê û li vê derê besta xwe lê xist û hez kir însan giştî ku bala wan bikişne ser vî noqtehanê. Li zanîngeha Alpaslaniya Mûşê zanyar İskender Dölek ku li ser ernîgarî û rêveberiya karaseta dixebite dibêje ku ji ber bikaranîna sotemeniya fosîl ya li seranserê cîhanê atmosferê zirar dîtiye û bi vê yekê li derdorê 1 derece germahiya cîhanê zêde bûye. Muş'ta da son 30 yıllık periyot. Li Mûşê jî di nava sê salan da bi taybetî di germahiya tîrme û tevaxê da 0.3 peleyan germahî xwe dide nîşandin. Bi taybetî li Bakurê Mûşê Ango li Malazgirt û Kopê zêdetir ji krîza îklîmê bandor digirin ku li vê deverê asta aveya rûbaran kêm bûye. Zanyar Dölek dide zanîn ku li hember guhartina keş û hewayê berxwedana herî baş ew e ku rûnişvan karanîna avê kêm bikin û çandiniya ku kêm avê dixwaze bikin. Divê cotkar pala xwe bide ser berhemên ku pêdeviya wan kêm bi avê heye biçînin. Bi vê yekê em dê bikaribin bandora dijwar ya germanbûna keşe û hewayê sivik bikin. Li serê qeleha dîrokî ji piyanoya Bager awazên Beethoven, Îdilbret û Fazıl Say ber bi deşta Mûşê ve bo hêviyên siberojekî xweştir diherikî. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mûş.